Yanî ser pêvajoya aştiyê hûn çi difikirin? Behsa berdana Selahattin Demirtaş çend roj e di rojevê de ye hûn serê çi difikirin? Olmaz ya. Çê nabe. Baweriya we tune were berdan? Baweriya me heye şawa. Baweriya me were înşallah were berdan. Selahattin Demirtaş ku sûcekî wî tune be, ku çitekî nekiribe ez dibêjim wî berdin. Va neh sal înşallah îsal derê. Ku derkeve wê siyasetê de û pêvajoyê de ew ê guhertinên çawa çêbibin? Ez dibêjim piştî vî saetê her çit baştir bibe. Çunkî artık dixwazin ku her kes barışmış bibe. Ez dibêjim Selahattin jî gora wê xeber de. Ji bo em tev werin weka were ba hev û bê savaşî, bê şer. Înşallah ji bo biratiyê jî, ji bo huzûrê jî çêtir çêbibe. Alîkî jî dibêjin em naxwazin derkeve. Çima naxwazin derkeve? Ê alîkê ku dixwaz wanê ku dibêjin em naxwazin derkeve ez texmîn nakim tiştekî baş ji vê dinyayê re, vê ji Tirkiyeyê re bixwazin. Ku fikra we biratî be gerek bixwazin. Ê ku dibêjin em naxwazin demekî tiştekî qen ji vê ülkeyê re naxwazin. Ez in zona Selahattin Demirtaş zaten yu kumpas rey tewşiye. In new ser û bîlax bîle sebe zered û. O icab nîkenê newa ende inson gîn fînen peyberî mehkum kenî. Şaxs şê ez taxmîn kena %18 ray jê esto. Türkiye genelî. Yani o îjey siyasey jê Tikî vejê û Tirkiyê wistî. Demokratîk toplum di hewey jey siyasetçiyon ihtiyaç me wist. Yani bakış açısı jey, kültür jey her açî re û bambaşka yo bakış açısı rê donîn. Ma tim pê jê dî, ma jê xwe vîr nîkenî. Wa nîzonik ma jê xwe vîr kenî, çiray ma jê xwe vîr nîkenî. Ana wa, Selahaddîn gerek verê dî. Yanî hûn berdana wî dixwazin? Tabî, em dixwazin. Spas dikim. Gelek spas, sağ ol. Spas maliya we. Valla ji bo welatê me gelek gelek baş bû. Ez Tirk im, ez Tirkekî dibêjim em aşîtî dixwazin bi dil û can e. Valla abla ben sana böyle Kurdî abla bira berdin daha xweş bi bira. Yani bira yani pir oyun bozanlık dikin. Zaten bi zorî têxistin. Devlet Bahçeli dibê hayli bira vesile bi em benda wî inşallah bira berdin. Jin jiyan azadî. Bijî îradeya gela Kurd her bijî. Gere bi her du aliya jî çêkirin hebe. Yanî xerakirin tişkî basît e, tişkî rehet e, tişkî ew e. Yalnız çêkirin zehmet e. Gere çêkirin çêbe yanî ev jî bi çi çêdibe bi diyalogê çêdibe. Gere diyalogê çêbe du alî. Her du alîkî bi tenê jî nabe. Du alî diyalog çêbe, levdûkirin çêbe ew be. Yanî yanî fikrê şaş şaş in. Eger berde, Selhedîn berde, ev ê siyasî tutuklu berdin. Û Tirkiyedî xweştir bibite, dê hemû kesê rê xweş bite. Ji bo aşitiyê. Erê ji bo aşitiyê yanî ew jî pêngav ge, ew pêngav bite avetin û em ê yanî gel dê nêzîkê aşt, pitir nêzîkê aştî bibite. Ew jî pêngavek mezin e. Gerek ve Selhedîn bit berdan. Ji xeynî wî bendewariyên we ji gavên çawa hene? Yanî hûn gavên çawa? Ne Selhedîn tenê yanî yên ji bo siyasî hatîne girtin gerek ve tev berdin. Tewam berdine. Yê ji bo doza Kobaniyê ne? Erê erê. Yê ji ber doza Kobanî û yê ji ber dozên dî yê siyasî hatine girtin. Erê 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 nexweş pir hene gerek ve nexweş xwe ew yekemîn ew bin berdan. Yekemîn ew bin berdan. Û yê dî jî yê siyasî heme bin berdan. Ya bila Tirkiye xweş bibe ma kî dê zarar bikete? Hemû kes dê Hemû kes dê bêxweş bita. Ekonomî dê çê bibe, milet dê rehet bibite. Ya û zimanê Xwedê dayî gelke gerek vet gerek vet ew gel bi zimanê xwe xebre bidite ne ne qedexe ser nebite çima? Medya civakî zimanê xwe hebkê xweştir bikin. Zimanê wan hebkê req nexweş in. Yani eger pêngava Aşitî hatiye avêtin, gerek bi her yekê zimanê xwe xweştir bikite. Em rû aşitê ve diçin, ew dibêjin aşitê, gel jî dibêje aşitê, gerek bi te gerek bi yanî xeberdanê nexweş neyin kirin. Ewla biş pir îmaman bihîstin dibêje her zimanek ayet kişî Qur'ana ezîm. Heger ziman ayata Qur'anê ve çima ser gel gê te qedexe kirin çima? Çima? Çend roj berê Numan Kurtulmuş hatibû Amedê, piştî ku çû parvekirinek kir gotibû Türkçe olmayan kelimeler. Hûn ser vê çi difikirin? Ji bo Dayikên aştiyê çûbû wê derê dê kelîmek xeber dava nehêla xeber bidin û hatike herê jî û Kurdî xeber daye. Yanî ev hebke tersê yek û du ye. Erê hat Kurdî xeber da û piştî ku çû jî gote Türkçe olmayan kelimeler. Ji Kurdî re yanî zimanê Kurdî re got Türkçe olmayan kelimeler. Yani hêj hêj li gora qanûna wan Kurdî qedexe ye. Gerek bite û ser Kurdî rabit. Ev jî gavek dibê were. Erê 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 gavgî pir mezin e. Gavgî pir mezin e. Tu zimanî gelkê qedexe bikê wala şo xirabtir nîn. Însanê tu zimanî û qedexe bikê ta zimanî we di boxaza we de biriye. Çima? Çima Xwedê daye. Gerek bi ne qedexe bite. Gelek dewletên dinyayê de heyne pir ziman tê de heye û ziman ne qedexe ye û birahî birahî hêjê pêştir çoye xweştir bûye. Yani ku zimanê Kurdî hevite Tirkiye dê ne nexweş bibite, birahî dê çêtir pêş kevite, dê xweştir bite. Gora min. Spas dikim. Baş e, spas. Sağ ol. Merik Selahaddin gerçi merik siyasetçi yani lider ki genel başkanı ki yani Kurda da yeki wer hali hazır der neketti yani. Ji wî yekî jê tirsin yani jê çekmiş dibin. Dibê rayê me bigirin û yê me bigirin. Ser pêvajiyê tabii yani pêvajî bi başarî le û bi serkeftin derbas bibe milet hemû qezenc dikin. Yani li Tirkiye hemû bajar, hemû gel, hemû milet bi serkeftî dibe yani hemû tiştek digihêjin amaca xwe û tiştek ji ji barişê xweştir tiştek tune ye. Serkeftinek mezin e. Tabii di vir de yani dilê miletê Kurd yek jê wek jê ez jî ji hêla terefê Kurd em pişta me ji ber wan rast e ji hêla sîstemê de hinkî em quşquliyê yanî Ecaba xapandin in, ecaba delevêre ye, ecaba çi ji ser vî hawî re em hingî fuqara dikin û wekî din ji barişê xweştir tişt tune yanî bariş bê vê vê welatê me özellikle Rojava vir yanî heta hinek hinek van dewletê din bê qeymaxî vî welatî bixwe Miletê miletê ê vî welatî jiyan dike bira ew bixwe yanî. Yanî sîstem baqil be, sîstem ew bibe destê xwe dirêjî Kurda bike, Tirkiyeyê qezenc bike. Hêlekê de be çend roje behsa berdana Selahattin Demirtaş jî dikin. Hûn serê çi difikirin baweriya we heye were berdan û ku were berdan ew ê ji bo pêvajoyê gavek çawa be? Ji xwe tehde neheqî û heqî wî pir xwarin, zulm lê hat kirin. Yanî ji xwe zaten boş boşina wî xistibû hepsê nezaretê de îştiyê. Tabî gerek zû de hatiba berdan. Çunkî zulmik neheqiyak mezin ji terefê CHP, ji terefê AK Partî, MHP tehedak mezin li wî hat kirin, li wî û zarokî wî, malbata wî hat kirin. Gerek ji xwe rokek jî hefs heq nekirî Selahattin Demirtaş. Tabî ne tenê ew li ser doza Kobanê pirê kes hatin girtin. Yanî berdana wan ew ê bandorek çawa li aşitiyê yanî li pêvajoyê bike? Yanî bandorek çawa be? O tabî wexta Tirkiye samîmî be ev siyaset siyasetmedekarê Kurd bêv berdan awa xwe bellî dike. Di surecê de di çuzim sureciyê de niyeta xwe bellî dike. Ê tabî hînê heta niha gavik jê neavîştiye berdan. Yek jê ji vana de wexta bêv berdan tabî niyetik wan belî dibe, hedefik wan xuyanî dibe. Mere zane wa destpêkik heye, îşaretik heye. Îş olmasa ew tiştê mere dibe ya em sîstemê bawer hinkî quşqiya mere heye. Yek jê mesele zaten boş boşine neheqî zulm di hefsê de ye. Wexta piştî wan bide berdan niyetik wan belî dibe. Ew ê zêdetir bawerî çêbibe. Ez, tabî kî zêdetir bawerî çêbibe, zêdetir jî ew ê hezkirinekê jî çêbibe. Hînê hela hazir tedî gora Ewropa, gora ew ê lazim bêv berdan. Hînê heta niha tu gav jî neavêştî ser vê surecê. Berdana wî ê barişkî mezin were bi rastî. Yanî hîn di hepsê de ye, hîn di zîndana de ye ew hezkirina me elemê jê re gewre ye. Bi rastî wata bê berdan diha zêde zêde dibe. Îjo em qayîl in wata bê berdan yanî wer bûye kî cîran bîle ji cîran adis bûye. Yanî ev sîstema em qayîl in ji nav me rabe yanî îjo ji bo nav me jî rabibe ê mîna Silhedîn Başkan ji me re lazim e bi rastî. Yanî ez tiştê ez bibêjim ev e. Wala înşallah wî berdin jê tirsin loma wî bernadin. Belê. Kî jê tirsin? Ê ku jê tirse, Erdogan jê tirse, kî jê tirse? Çima jê ditirsin? Ê mêrik zana xeber de. Pir xweş xeber de. Loma nikarin cewaba wî bidin, loma jê tirsin. Spas. Bira derkeve, bira herkes özgür be, herkes çi zanim yani hesaba ki ek naxwazim kesî têkevin dur. Bira derkeve, bira serbest bibe. Em em dixwazin. Em dixwazin keşke berdana. Ku were berdan ew ê ji bo aşitiyê gavek çawa be? Ew ê pir xweş bibe dinya her tişt. Înşela berdin ew zanê ew ê çêke înşela. Spas dikim. Tiştek çê nabe dîsa weke eynî dewam kî. Wê were berdan? Na. Dîsa tiştek çê nabe? Het nayê berdan. Ez wilo difikirim. Baweriya we tune were berdan? Bawerîm tune ye. Wilo xuya dike. Siyaseta Tirkiye. Ema Soranî Kurdistan. Em ez dikin Demirtaş berbî. Hûn hez dikin bê berdan? Erê wala. Ji bo pêvajoyê hûn çi difikirin pêvajoya aştiyê? İnşallah aştî de bîtin. Demirtaş jî dê te derê. İnşallah. Ser çavar hatin. Spas. Behsa berdana Selahattin Demirtaş dikin çi difikrî serê? Ê berdi darin de. Erê. Ma berdan tiştê baş baş e, tiştê xirab xirab e. E tabii. Berde hem huzura me çêdibe hem jî em daha yaşama me xweş dibe. Erê. Bi berdana wî li pêvajoyê de wê guhertinek çawa çêbibe? Guhertin awayê bi barişê daha huzura me, barişa me, her tiştê me wê xweş be. Ew ê gavek baş be ne wisa? He gavek di du, sê wê gişê baş be. Ew jî terefê wan başiyê be wê çêbe. Erê. Ê alîkî dibêjin bila dernekeve hûn serê çi difikirin? Na canim tiştê wer tune ya. Bira derkeve. Em giş dixwazin derkeve. Bu projeyê gelek tişt sipahî derkeve. Piştî Silahedîn derkeve proje gelek sipahî rê bikeve. Ev qas. Baweriya we heye ji vê ewkê? Baweriya me heye. Piştî derketina wî? Baweriya me heye. Piştî derketinê baweriya me heye tişt boş çêbe. Xweşî çêbe ev savaşa xilas bibe. Hîviya me ev qas.